Li bîneran, helbeta hinek çavdêrên rewşê heta helwîstên hayê Bexda li hember Herêma Kurdistanê bi şerê sar bi nav dikin. Helbeta şerê sar şer diçite çarçovê şerê abloqedanê, birsêkirinê, temîjkirinê, kuyîlekirinê, tepaserkirinê êdî bi rê û rêbazên cuda cuda ku niha li Herêma Kurdistanê bêguman ev e beylî tê dîtin ku Bexda çawa teamulê dike. Mijara pelamardanê, birsîkirinê, neneşandina mûçe, şerê psîkolojîk heta dawiyê heta Ereb xwe yanî muhelilên wan, berpirsên wan xwe jî vê yekê aşkera dikin û yê jî naveşirin ku rewşa Iraqê gelekî hestiyar e. Doktor Beyar Çîço ew mamosteyê zanîngehê ye û şirovekarê siyasî ye li Dûrkê Germe. Doktor dema te baş be. Êdî eger em helwîstên niha yê Iraqê li hember Herêma Kurdistanê polên kein gelo fiilen yanî rewş wisa hestiyar e ewa Bexda li hember Herêma Kurdistanê dike êdî siyaseteke diçite çarçovê şerekê dijwarê sar. Êdî xelkê Herêma Kurdistanê dixendiqîne. Dem baş Kak Kar, destpêkê Remezana we pîroz be. Serxweşiyê li gelê Dihukê dikem bi wan ziyanên ku li bajarê Dihukê ketî. Dihuk bajêrekê dilsoz û bajêrekê girîng e bo Partî Demokratîk Kurdistan û prosa siyasî ya Kurdistanê bi giştî ya Iraqê jî bi taybetî. Hîvîdar im dezgayên ragihandinê kesên xudan şiyan beşdarî evê ziyan vêkeftinê bikin û barsivikê li ser xelkê xweştîvê Dihukê bikin. Pêşê ez biçime naveroka wê de. Guman tê de nîne kak Hekar hikûmeta Iraqa federal bi sînaryoyên cuda cuda, bi şêwazên cuda cuda, bi şerên sar û germ û yên diplomasî û yên aborî û bi hemî şêwazan dijatiya gelê Kurdistanê diketin û ev e tiştek gelek rûn e ku prosa vê yan dîzayna vê dijatîkirinê ji pêşî 2014 hatiye dariştin. Partî Demokratî Kurdistan berdewam lêdwanên xwe de tekîd li hindê dikir ku metirsiyên cêbecênekirina destûrî hene, hikûmeta Iraqê hewla merkezîkirina Iraqê dide, hikûmeta Iraqê qût û nanê xelkî dibirêt, hikûmeta Iraqê delîvê nadet Kurd li Rojhilata Navîn li dinyayê bibin fakterekî karîger, nahêlin hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rolê xwe bigêrîtin. Ev e hemî çine çarçovê wê plana dariştiya ku nehezên Kurdistanê û nehezên Partî Demokratî Kurdistan berdewam hewla wê êkê diden ku dibêtin partî lawaz bibîtin bo ewê ku dema partî lawaz bîtin guman tê de nîne gelê Kurdistanê dê qonaxeka lawaz da derbas bîtin. Hestiyariya rewşa siyasiya Herêma Kurdistanê ev lû yanî ya ya hestpêkiriye di navendên siyasî û roşenbîrî û ragihandinan de berdewam îşaretên wê yekê bo xelkî dihên ku Iraq vî şêwazî, vê şêwazê serederiyê digel Herêma Kurdistanê berev xirabbûn û berev nemana Iraqeka ew Iraqa ku digotê Iraqa nû piştî 2003 ku dariştina destûrê wê li gorey hikûmeteka federal bît ku xelkê Kurdistanê jî bi xastekî, bi xasta xwe piştî 2003 beşdarî di wê yekê de kir bi wê baweriyê ku hikûmeta Iraqê piştî ku çendîn şêwazên desthilatê hatine ceribandin ji paşatiyê, ji cumhuriyetê, ji bêjin merkeziyetê ku 2003 wê ve temenna Kurdan ew bû ku Iraq bibîte dewleteka federalî û Herêma Kurdistanê herêmek federalî wekû herêmek destûrî rolê xwe di nav vê siyasetê de Belê doktor, lê ew daxuyaniyên serkirdên niha yên Iraqê bi taybetî çarçova hevbendiyê ku bandoriya wan ser arasteya siyaseta niha ya Iraqê heye, peşîman in ji wê yekê ku Iraq bibe federalî. Te dît ku di çarçovê destûrî de bêguman heqê her parêzgeheke daxwaza federaliyetê bike. Sunne daxwaz dikin, Basra daxwaz dike yekser red dikin, dibêjin na destûrî ye, demekê de destûrî ye. Serokê Encûmena Bilind a Dadweriyê dibêje vê yekê na destûrî ye, demekê de li destûrî de ev pirse destûrî ye. Yanî em em behsê vê yekê bikin, bo ev dem û dezgehên fermî yên dadweriyê tedaxula van kayên siyasî dikin, tedaxula vî şerê hejbûniyê dikin gelo weke Meş'an Cibûrî behs kiriye ke te guhdarî kiribî. Belê. Kak Kar, em divê ji bîr nekin ku Iraq û Herêma Kurdistanê beşek ji projeyê Rojhilata Navîn a mezin e. Rojhilata Navîna Mezin berev peqînekê ye, Rojhilata Navîna Mezin avizbûnek tê de ye, berev ji dayîbûneka niya sinûran e. Îca ev sinûre çi cografî bin yan siyasî bin yan fikrî bin, berheviya wê tête kirin ku Rojhilata Navîn êdî bi şêwazekî dî bihête birêvebirin. Û guman tê de nîne layenên siyasî yên dinyayê jî û Iraq jî bizzat jî dewletên eqlîmî çavdêriya wê yekê dikin ku Partî Demokratî Kurdistan êkî karekterê gelekê giring e di vê qonaxê de di prosa rêvebirina Rojhilata Navîn û cenabê Serok Barzanî êkî ji wan kesatiyan e ku karîgeriyeke gelek mezin heye bo dubare dîzaynkirin û û darêştina vê rojhelatê. Dewletên eqlîmî ev bêjin bizzat hêzên şîiyan ji wê yekê ditirsin ku karîgeriya cenabê serokî, karîgeriya Partî Demokratî Kurdistan bigihîte wê qonaxê, ew qonaxa çêkirina resman de an resmaniya vê deverê de dewleteka Kurdan dirust bibîtin. Ev hemî plan û ev hemî rêgiriyên bo wê yekê têne kirin ku ew projeyên ku 100 sal e rêbaza Barzaniyê Nemir ku ji Barzan dest pê kirî ji Şêx Seîdê Pîran bigire ji Ubeydullahê Nehlî ji Şêx Ehmedê Barzan ji şoreşên Barzan heta ku gihiştiye cenabê Serokê evro timamkerê wê rêkê wê rêbazê ye ku çêkirina bîrokeya serbixweya Kurdistanê di mêjiyê gelê Kurd de projeyekî Belê doktor em ku niha behsa vê pirsê dikin helbet ew rehendekî mêjûyî ye Belê Em niha ku behsê ez û nîqaşa ser vê pirsê dikin 21 sal derbas dibî bi ser azadkirina Belê Doktor serinca te radikişim îro 21 sal derbas dibin bi ser biryara lêdana Iraqê ji aliyê Bush George W Bush ve digel Brîtanya ku rejêma prosesa azadiya Iraqê rejêma berê ya Iraqê şina biriya projeyê Rojhilata Navîn te gotî wî demî got em ê li Iraqê dest pê kin projeyê Rojhilata Navîn lê Amerîka serkeftî nebû muwafiq nebû ku tê gotin Iraq Li ser sêniyeke altonî der encamê pênc kuştina 5000 serbazên xwe bi 100 milyaran dolar teslîmê welatekî eqlîmî kir. Welatê eqlîmî jî ev e rewşa Iraqê di destê wê de. Yanî ta çend Amerîka gelo muwafiq nebû li îdarekirina rewşê? Min divêt min divêt min divêt bigehime xalekê min divêt bigehime xalekê dijminên Kurdan têgihiştîne ku berheviya Kurda di vê qonaxê de ji bo dubare vê resmî de dêşên beşdariyê kin. Pêşî 100 salan dema ev devere hatiye dabeşkirin, Kurdan haziriya wê yekê nebû, hêzeka êkgirtî nebû, Kurdan hêzeka leşkerî nebû, Kurdan hêzeka diplomasî nebû, Kurdan kesatiyek nebû ku Kurdan kom vebiketin bo wê qonaxê ku bişên dewletekê yan heta di çarçovê dewleteka dibêjin ya federalî jê de rol bigirin. Lê belê evro Kurdan cenabê Serok Barzanî heye, evro Kurdan dibên herêmeka destûrî heye, evro Kurdan her çi nebît leşkerekî rêkxistî, pêşmerge û xelkek heye ku daxwaza çêkirina dewletekê bo Kurda dikin. Lewa jî dijminên Kurda di vê gehiştîne cihê daxê ye hindek medya û hindek nav roşenbîr û hindek siyasetmedarên Kurdan di vê negehiştîne ku ev qonaxe gelek hestiyartir e ji wê ya ku evro dadgeha federal biryarên cuda cuda bigire ji birsîkirina Kurdan bigire ji derkirina Kurdan ji desthilatên merkezî li Bexdayê bigire ji rêgirîkirina prosa diplomasiya Kurdistanê. Dadgeh û dewrûberên Bexdayê gehiştine wê qenaetê. Hizûra Kurdan evro ya metirsî ye. Lewa jî hemî rêk têne mubah e bo siyaseta bêjin ya Îranê ku evro hewla wê yekê didetin ku kontrola vê rojhelatê biketin ku nehêlîtin tiştekî bi navê Kurdistanê yan Kurdan bimînîtin û take rêgir û take bêjîn serkirde an lîderê Kurdan û Sunneyan li deverê cenabê Serok Barzanî ye ku serkêşiya vê prosê diketin. Lewa jî metirsî dibînin hemî rêk û rêkar dihêne girtin û bo givaştina li ser partî bikin bo ewey partî destberdarî evî projeyê bibîtin. Belê Doktor Beyar Çîço, mamosteyê Zankoyê Şirovekarê Siyasî li Duhokê. Spas Doktor.